Ji hevalekî min re. Ezîzê min enî rojê birûma, di iqlîmê suxen da mîr û yekta, şehînşahê delalan û ciwana, serefrazê egîd û pehlewana. Wekî Ristem li meydana şecaet, wekî Hatim li nêv deşta sexawet, du çavên te reş in bê kil û kildan, çilakî keb lebê şêrîn ji qendan. Esefkêş e ji rûyê wî re sorgul, telebkar e ji dîna wî re bilbil. Di ewsafê kemalî bê qusûr e, belê dûr e çiqa dûr e bi nûr e. Selamê min gelek ser wê civatê, çi eyşê û çi rewşê û çi fatê. Li apê min li xalê min temaman, li axa û li xatûn û xulaman. Birayê min bi mektûba te ko hat, tereb heybû belê derdê me pê mat. Bi qurbana te bim Ehmed neeyb e, ev e şi'ra min e bê şik û reyb e. Belê şi'r e, gelek rind û ciwan e, Me de destê biçûk û hemnezana, Ricakar im nekin carek îtabê, Binêrin lê bi sed çavên sewabê.